İran pîra herî birîn arroçîlata nevîn li Kereçê hate bombebaran kirin. Venên ku li ser torên çîvakî hatîne veşandîn, nîşan dîdin ku êrişên hawayî yên Amerîkî û İsraîlê yên roja pênçemê pîrekê stratejîk a dibîn çêkirinê de li becerê Kereçê yê Bakur vêran kirine. Ajansa nûçeyana Farsa rejîmê re gihan ku yek cî êrişan li pîra hawayî ya bê yek li herama ezîmiye ya Kereçê xistiye. Pîr ku medyayê herêmî ya Îranê cerê dîgot, pîra herî birîn a ezmanî li roçîlata nevîn. Raya Çalus bi otoyola Tehran Bakur ve girêdî de û hîn nehatiye bikaranîn. Vene û video nîşan dîdin ku pîra li ser çemê Kereçê bi giranî zîrar dîtiye. Çand demjîmerşûn de venên din jî hatin veşandîn ku êrişên dubare û teqînên bihêz li ser pîrê nîşan dîdin. Serokê Amerîkayê Donald Trump dî 12 tîrmehê de got ku dîbe ku Washington dî hefteyên pêş de bi Îranê re lihevkirînekê bike, lê hişyarî da. Heke nevîsa vê em ê hîn pîran bişkînin, me hîn pîrên baş dî hîşe xwe de hene. Heke ew verîn ser maseyê danûstandînan dê baş be, vî got. Parêzgarê Alborz got ku dî êrişa yekem a li ser pîra bê yek de du kes hatin kuştin û çand kesên din jî birîndar bûn. Dî daxuyaniyê de hat gotin ku pîr projeyek dibîn çêkirine de bû û bûyer li herama îdarî ya projeya qevîmî. Parêzgarê Alborzê piştras kir ku piştî êrişên hawayî yên roja pênçemê li gelek deverên karaca elektrîk jî hatiye qutkirin. Îro çima li Kereçê êrişî pîra bê yek hat kirin. Pîra bê yek ku vekî yek jî mezintirîn pîrên roçîlata nevîn tê zanîn û li ser rêya Tehran Kereçeyê îro dî çarçoveyê çand êrişên dî ser deverên derdora Kereçê de bû hedef. Êrişa sedemên stratejîk û peyamên kûr hebûn dî nav de. Yek, lojîstîk û tecrida Tehranê. Kereç deriyê rojavayî yê paytexta Îranê ye. Pîra bê yek li ser rêya Tehran Kereçeyê ku navenda Îranê û roçîlatê Kurdistanê bîhev ve girêdî de. Ev êriş dîkare tevgera hêzan jî Tehranê ber bi deverên din ên Îran û roçîlatê Kurdistanê asteng bike. Dî mehaborî de êrişên li ser depoyên mûşekan û perdelên parastînê li roçîlatê Kurdistanê û navenda Îranê zêde bûne. Ev pîr vekî rêya sereke ji bo veguhestîna çek û cebilhaneyê bo navenda Îranê û roçîlatê Kurdistanê dî hat bikaranîn. Ji ber vê yekê, yek jî armançan têkbirîna şiyanên lojîstîkî yên Îranê li roçîlatê Kurdistanê û navenda Îranê ye. Ez dîkarim behs bikim ku armanc dîkare heta tecrîdkirîna Tehranê vekî giravek jî becerên din be. Du, guhertîna qonaxa şar jî leşkerî bo bînesaziyê pîşesazî û xêtên re gihandîne. Piştî meheke jî êrişe hedefên dî bînesaziyê leşkerî, pergelên parastînê, pîşesazî û heta enerjiyê de niha bînesaziyê veguhestîne. Pîr, balafîrgeh û balafîrên sivîl hedef dîgirin. Ev jî mêre dîbêje ku şiyanên êriş û parastînê yên Îranê dî destpêkê de qels bûn. Lê niha ew şiyana vê ya tevgera leşkerî û dabînkirîna çek û cebilxaneyê ji bo qedên şar qels dikin. Se, faktora deme. Dî cih de piştî axaftîna Trumpa îro ku behsa vegera Îranê bo serdema kevirî kir. Êrişa li ser pîra bê yek peyamek eşkere ye ji bo Îranê ku dem de bi sûda van derbas nebe û heke ew teslîm nebîn, de hemî bînesaziyê Îranê vere hedef girtin.